ev bajarekî hilweşiyayî ye, me wekê bajarekî hilweşiyayî û ji her alî ve wêran bûyî wergirt, çi ji aliyê binasaziyê ve, weke rêgar, çerebeav û peywendiyan. Em niha weke Encumena Bajarê Dêrezorê kar dikin da ku erkên xwe bicî bînin. Derbarê Encumena Bajarê Dêrezorê de planên me yên paşerojê bi temamî amade ne. Proje û dosyayên wan hatine lêkolînkirin, em li benda fermana destpêkirinê û başbûna keşûhayê ne. Berastî, em dikarin bibêjin binesaziya rêyên giştî li Dêrê bi rêjeya 600 baş e. Tevî ku ji ber baranê hemû tijî çal û çixûr in, lê di rêyên şaxî de qet nayê gerîn. Em ji dewletê hêvî dikin ku bi çavekî cidî li Dêrezorê binêre. Ji ber ku Dêrezor li gorî parêzgehên din ên Sûriyê ji aliyê xizmetguzariyan ve weke gundekî ye, heta kêmtir e jî. Bi taybetî rê û cade, nexwasim di dema baranê de û di van rojên borî de bo nimûne ez îro bi otomobîla xwe nehatim. Derbarê cadeyên Dêrezorê de hemû xirab bûne û pêwîstiya wan bi çakkirinê heye, numuneya herî baş ev cade ye. Ev cade hema bêje ji cadeyên herî başek cadeyên Bosaraya û cadeya Navendî. Îca xeyal bike reşa taxên weke Cûra, Herabiş û taxên din çawa ye. Hemû rîyên Dêrezorê pêwîstiya wan bi çakkirinê heye an jî berî şakkirinê. Bi bingehîn, pêwîstiya wan bi rêgaran heye ku tişta herî girîng e, biraniya riyan ji rêgaran bêpar in. Ji ber ku rêgareke me ya 100 baş nîne û hemû jî pêwîstiya wan bi çakkirin an jî ji nû ve dîzaynkirinê heye.